Li Endîwara ku herî li rojavayê bakurê Sûriyê dikeve û tê naskirin bi sêkoşeya sînorî ya di navbera Sûrî, Tirkî û Iraqê de, roja Yekşemê hêzeke Rûsyayê ya bejahî bi erebeyên zirxî û piştîvan bi du balafirên helîkopterê xwestin xaleke leşkerî li wê derê saz bikin. Xelkê gundê Endîwerê rê nedan hêza Rûsyayê derbasî navçeya wan bibe û ew neçar kirin vegerin. Helîkopterên Rûsyayê jî li ezmanê navçeyê geriyan. Welatî bi hatina hêza Rûsî dilgiran bûn û gotin navçeya wan aram e û pêwîstiya wan bi hatina ti hêzeke din nîne. Dinyayê de tecrîbe hatin serê me. Qenc bizanin. Em xwediyê pola ji vê de naçin. Helîkopterên Rûsî xwestin xelkê ku protesto dikirin bitirsîne û belav bike. Xelk ji cihê xwe neleviyan û sloganên vegera Efrînê di rûyê leşkerên Rûsî qêriyan. Hêjayê bibîrxistinê ye ku hêza Rûsyayê çend caran çûbû gundê Deb el Qesrê ku dikeve gundewarê Dêrikê û xwestibûn li wî gundî bingeheke serbazî vekin. Li rastî nerazîbûn û xwepêşandanên xelkê gund hatibûn, lewma ji gund derketibûn û ti bingehek jî wî gundî ava nekirin. Hêjaya gotinê ye ku ji bilî hêzên Rûsyayê ku ew demeke dixwazin herin deverên Dêrikê xwe bi cih bikin, ew dever jî hêza Amerîkî jî li wê navçeya Dêrikê heye ku heta niha çend caran di rê de alozî di navbera her du hêzan de çêbûye. Zana Omer, Dengê Amerîka.